Gava miletek yan civakek li ser destên rêxistinên têrorîstî têne komkujîkirin. Zilam bi saxî têne gorkirin û jin û keç û zarok jî têne revandin. Wê hingê di kezeba fermanê de hemû tişt binax dibin. Lê tenê qelem dibine sumbulên herî mezin û dest pê karê dîkomentkirinê dikin. Belê bînerên hêja, bînerên bernameyê Siya Fermanê. Hemû hûn û xelepeyeke nû ji bernameyê Siya Fermanê. Mêvanê me yê vê carê jî Berêz Şahab Ehmed, nivîser û berpirsê Ofîsa a Rizgarbûya li Şingalê. Pirs gelekî xêr hat. Spas, gelek memnûn ezîz. Pêşiyê siheta pirsim ez ku çawa ne baş in. Belê, gelek memnûn ji wa we îro em mêvan kirîne li vê derê. Elhemdullah baş e, heger hûn li baş bin wetê baş e. Baş e belê, gelekî bi xêr hatin. Sax bî. Berêz hûn wek tu wek nivîser, weke katib, wek romannivîs tu karê tewtîqê dikî, romaneke te ya tewtîqî jî hebû û tu wek berpirsê ofîsa rizgarbûya jî li Şingalê. Karê dîkomentkirinê tewtîqê çawa li babetê te kirin? Belê. Ew bi xwe ka şixulê me li Daîra Naciyata Fer'ê Şingal ekîd hedefekî esasî ji qanûna naciyata wextê qanûna naciyata hatiye şer'andin qanûna naciyat lê zîdiyat ya sala 2021 reqam 8 hedefekî esasî ew bû tewtîqa wan cerayê me bêne wetiqandin û hem bi nefsil weqt te'rîfek bêye kirin li Xaricî Iraqê ino hecmê van cerayimê dike hatiye ser miletê Êzidiya û her nefsil weqt ew miletê dîtirê dike hatîne şemilandin û qanûna naciyata te'rîfek bêye kirin ino çendê mezin bû ew cerayimê dike bi serê van hatîn. Ve ekîd em li ofîsa me hedefekî esasî weke min gotî tewtîqa erqamên îhsaiyatên cerayimê dike hatîne kirin edadê di meşmûlîn ev hemû di meşmûl in ekîd. Birêz Li bawa karê tewtîqê meselen çîrokê rizgar bûya û cerayîmê ku DAIŞ kirîn li bawa pê çawa rêya kîjê alî têne a tewtîq kirin? Her mûna di ma tê dewelîna wan çîroka tewtîqê dikin? Ew bi xwe her yekî bêt ka Lazim e îfada xwe bide, vêca îfada tabi'ê mehakimay ne, têne tewtîqkirin ekîd li mehakim li dev qeda, ekîd ke tensîq Mudîriya Ama Şûn Naciya tensîq bi wan re heye û her tiştekî hat tê tewtîqkirin, her naciyek ya naciya naciya naciyat wextê tê bîdaya teqdîmê lazim e îfada xwe bide, ew tiştê ke bi serê wî hatî bêye tewtîqkirin çi li merakizê şerta bê çi li qeda bê. Dewrê kê pitir heye di vî aliyê tewtîqê de? Weke ku em bêjin li meydana a tewtîqê de, em bêjin saha tewtîqê de dewrê kê dewrê elam bitir heye, dewrê nivîser heye, dewrê çi tiştî bêtir heye li vî alî? Ew bi xwe em li vê derê ekîd wextê em li dereke wisa û ka şixulê me yê rojane bi nacî û naciyata re Ekîd em harîkar in, em dihawilin qeder îmkan musaeda çi katiba bikin yan îlam yan êdî in û ew xasten eyamê tê rojê tê munasebata yan rojê tê em ê bijîn êd îbadê, dikra îbadê em bihawilin qeder îmkan tesîlata jî re biqedimînin û çiro bigihina naciyat û nacî û naciyata. Karibin metelen xwe bigehînê heke tiştek bibe şixulek yan îhsaiyek yan yekî mihtacî yek bê bipeyivê jî re yan qisa wê bê we tiqandin ekîd em dihawidin qeder îmkan harîkariya wan bikin. Ustad gelek cara belkî me meas kiriye ke hin gazinê nivîsera hene. Dibêjin Naciya Rizgar bû, dibêjin weka munedimata li me digerin. Mesela nivîserek heye dixwaze romanekê binivîse, dixwaze pirtûka tewtîqî binivîsî. Dibêjin naciyat bi çavê munedimata li me digerin yanî ew ji xwe ji me dûr dikin yanî me divê nêzîkî wan bin bitir yanî divê Ew bi xwe bila em Çi dibêjin yanî ew bi xwe. Bila min waqî bin ino tiştê ke hatiye serê Nacî û Naciya te xasta Naciya te û xelkê me ne tiştekî kiçik bû. Cerayim nid mezin bû nib serê wan hat. Wan ke newekî fuqda întiqal bal çêbûye bi rastî wan behwerî teqrîben nemaye heta bê nêzîkî xwe behwerî nemaye lazim e zilamî hedir bê qeder îmkan wextê zilam teamulê bi wan dike. Belkî berî niha jî wan hinek tecarib hebin. Tecaribê hinek munademata re hebin yan heta hinek eşxasa, hinek îlamî hawlan dîne qeder îmkan îstîfadê ji measiyê di wan bikin, çîroka wan yan êdî bi şiklekî bêye belakirin bes fî sebîl ew etraf ribhekî bihesilînin. Vêca newekî nebehweriyê behwerî nemaye, behwerî şikestiye li bava naciyata. Ji wê yekê dihawilînin qeder îmkan xwe dûrî katiba wan bikin. Heta îlam jî em muanatê di me jî kin pî re. Bes pa bi nefsil weqt ez ke şexsek ez dibînim ev ne tiştekî dirist e. Lazim e qeder îmkan ino naciyat bihawilin qeder îmkan qisa xwe. Ew eşxasê dike dibînin bi horiya wan bîtê, ew eşxasê di nîzîkê wan, ew eşxasê di xelkê me dike muhtem bi vî mecalê kîtabê, bi mecalê tewtîqê, ino muhim e gelekê qisê di wan bêne nivîsan, ca bimînin winda nebin. Hûn wek ofîsa a Naciyata hûn daîra a rizgarbûya. We dewrek heye li pêdirê de hûn bêjine Naciyata wan wextê ke serdana we dikin yan wextê ke li ba we rûdin hûn bêjine tê Divê hûn alîkar bin bi nivîsera re, bi îlamiya re. Ew bi xwe belkî ka ekîd em dihawilin qeder îmkan wextê rojane muracea wê di me tên ka em bîjin peyva adî nêve me û nêve wan heta xaricî wextê dewamê jî ev tişt heye ekîd bes pa ev aîdî wan e. Berez te romanek hebû bi navê Wedaa El Exîr. Belê. A tewtîqî bû. Me bi xwe jî gava me ew roman xwendî yanî weke ke ez ney Şingalî bim yanî min wisa hest pê dikir ez weke ke ez wê wê nivîsa te re dimeşiyam. Ev ev yek jî delîlê herî mezin e. Ku çîrokê me gava têne a nivîsandin, belkî bêtir bine xurtkirinek ji cînosayda Êzdiya re. Pirsyara me li vir de ew e, mesela nivîsîn jî dikarê bibe belgeyekî ji milefa cînosaydê re? Nivîsan gelekê muhim e ekîd. Heke em lî binêrin ev îbada, ev cînosayda talîb serê miletê me hatî, belkî heke ne ji nivîsanê be heta vê rojê xelkek heye înkar dike, dibîje metelen ev cerayim serê Êzidiyan nehatîne, dibîje keç û dak û xwîşk û wê di me nehatîne sebîkirin, dibîje kuştina ev ededê mubalix in wextên bijîn 5000 şexs heta niha ney diyar e, dibîjin ev eded nîne, ev erqam nînin. Ruxmî ino katibê di me hewlandîne û ruxmî nivîsanê û ruxmî îlam û ev naciyat û wê di me derketine îlam û qisa xwe û heta xarîcî hidûd jî Hîç ve wî hinek heyne li nefsa manteqê di me de înkar dikin û dibîjin ev tişt bi serê we nehatiye. Vêca tu çi bîjî heke nivîsan neba wî çi bîjin? Ev yanzdeh sal ji cînosaydê derbas bû. Heke nivîsan neba qutûr li ser cînosaydê hebû. Ekîd. Berêz çawa cînosayd dikare bête nivîsîn û tewtîqkirin? Weke me gotî tewtîq gelekê muhim e. Xasten ev îbada ke bi serê miletê me hatî diviya lilesef ev 11 sal derbas bûn heta niha belkî me hinek merakizê mutexesis nebin senter nebin îhtîmamê bidinê de wan katiba bi xwe bigirin ew ê ke rexbeta wî heyî binivîsê ew çîrokê winda bêne nivîsan dema wan katiba bêye kirin heta dema îlam bêye kirin mewadin bêne întackirin Bêne tewtîqkirin muhim e gelek ez dibînim. Lilesef şedîd ev tiştê me heta niha ke merakizê di wisa me li dimnî hidûdê Şingal de nînin xas bi xelkê me. Belkî heke me ew merakiz û ew hebin jî xaricî Şingal yan menteqê dîtir îhtîmal e ne wî mistewayî bin yan ne weke dilê katib bê ew çîrok û ew bêne nivîsan. Di vir de masa hedef ji gotinê ew e yanî wekû tu dibêjî yanî ke merakizê muxtes hebana ev vî alî de gava belkî yekî qanûnî di wir de kar kiriba ne letinê nivîserbana gava çîrok tête tewtîqkirin belkî berî ke bibête çapkirin û belavkirin belkî hatiba xwendîn ji aliyê wî kesê qanûnî ve. Ka meselen. Nefs hale ew bi xwe ke merakizê ke merakiz heban heta niha ev telebê camiê macistêr yan diktora rîsala wan heye gelek cara murasela me dikin îhsaiyata yan erqama yan çi hatiye serê miletê wa bide me heke wisa me merakiz heban ên mutexesis Belkî me got ava ma merakis heye va mektebeyeke xas heye va ebhatê mewcûd in tu karî îtîmada xwe bikê ser wê yekê de. Bi nefs el weqt mesadirê deqîq ban, îhsaiyatê metbût ban. Ne wextê ez bîjim yan xeyrî min metelen îhsaiyata wan bide îhtîmal e ney deqîq bî. Bes pa heke merkezek heba bi vê halê te karî î mewtûq e û mesderekî resmî ye tu karî îtîmadê ser bikî li van xasten ji teleba wan re î fayde ye û çê sehefî yan îlam gelekê jî muhim e. Vêce muhim e tiştekî wisa bêye çêkirin li Şingal. Bergeh neçûye. Berêz romana te ji aliyê xwendevanên xerîb ve, mesela xwendevanên xaricî bazinê Şingalê, em bijin yan çawa hate xwendîn meselen? Ew ke xwendîn heta nuha me rîwayel 2019 bela kiriye, heta nuha rîwaye têye xwendîn. Du teb'a hate teb'kirin, çapkirin. Heta nuha Ciyê fexrê ye weke ez bîjim û heta niha wextê alemek murasila min dike dibîje min rîwaya xwendiya bi dilê min e yan ev measiyet ê dike hatîne serê xelkê we belkî me nizanî me bi terîqa rîwayê me zanî. Nivîserên me tu çi ji wan re dibîjî bila bikaribine çi karê tewfîqê re bin yanî rîsala te ji kitabê me re çi ye? Ew bi xwe berî ke ez rîsalê bidime kutabê me, divê em rîsaleyekê bidine xelkê xwe, ew xelkê me dema wan kutaba bike. Ji ber muhim e gelekê dema wan bêye kirin, teşcîa wan bêye kirin, heta dema çi madî bê çi manewî bê, ew kutab di mihtacî demê ne. Bi nefs el-weqt ke kutab bihawilin qeder îmkan ev malmîratiya ke hatiye serê miletê me, ev cînosayda ke hatiye Cînosayda hatiye serê miletê me li 2014 38 hemû bêye tewtîqkirin. Muhim e gelekê rojek wê ê ekîd fayde ye ji miletê me re. Belkî heke nihom bîjin yanze sal îhtîmal e newekî teşayîmê li ba me çêbûye, tiştek heta nuh nehatiye çêkirin, ser erdê tiştek nîne. Ew îbade mustemir em bîjin bes pa rojek wê ê ekîd wisa namîne û belkî ew tiştê ke em nuha binivîsin Li musteqbel de fayde hebe û bê wetiqandin û zarok me jî îstîfadê jî bikin. Berê seta niho Berê seta niho mesela çiyekî siyasî, aliyekî siyasî yanî dextê te kiriye ku tu li ser cînosaydê re nenivîsî yan tu derbazî nav meselen wek konferans li ser cînosayda êzdîya re. Yan tu beşdar nebî. Ez bêjim tu li konferansekî wisa de beşdar bûbûyî jî lê Edirbecanê. Belê. Belê ew bi xwe konferansek hebû li Edirbecan li ser îbade cemaîya bû. Me jî behtê qedimat îbada ke hatiye serê miletê me bi îhsaiyat û erqam tiştê hatiye serê miletê me me hat. Tî de dekrandil li behd de me muşareke kiribû ke şexsê Êzdî Wehîdî muşarik li vî mutemerî. Bi nisba dextê siyasî yan tiştekî wisa îhtîmal e ew dext nehatiye kirin li me heta niha dextekî siyasî nehatiye kirin. Belkî tiştêka hatiye serê miletê me me hewlandiye qeder îmkan min nivîsiya bê mucamela her terefekî. Bes pa bi nefs el-weqt îhtîmal e gelek em karin bîjin gelek mu'temerat û hatîne çêkirin ew eşxasên ne bi dilê wan cîhatê siyasî bêne herimandin yan dawe jî re nehatiye kirin nehêlayîne muşarekê bikin yan harîkariya wan katiba nehatiye kirin bi tibaa a kîtaba yan heke Rîwayet hebin yan kutub hebin bêne tebiandin, îhtîmal e hatibine herimandin jî. Ji ber ew eşxas, ew zanin, ew katib ne bi ser wan cîhatê siyasî ve, vêca ekîd wê ye herimandin. Gotina te ya dawî ji bînerên me re. Gotina min a dawî ez dibîn ez dibîjim ino înşallah Ka ev cînosayda bi serê miletê me hatiye kirin neyê te dûbarekirin û em nebînin û ser milê katibê me muhtem. Yan îlam her şexsekî xwe bibîne li cihê mesûliyetê bihawilîne qedir îmkan her tiştekî mayî û heta nuha nehatiye wetiqandin yan nehatiye gotin bêye derêxistin û bêye nivîsand yan muhim e cidden gelekê jî ke muhim e xelkek zanibê çi bi serê miletê me hatiye li 2014. Gelekê bi xêr hatî nivîser û berpirsê Ofîsa Rizgarbûya li Şingalê Şehab Ehmed. Memnûn. Belê, bînerên hêja, bînerên bernameyê Siya Fermanê. Heta em û hûn û xelefeyeke dî û bernameyeke dî bimînin li hêviya xwe.